6 سال bi ser dagirkirina Tirkiye ji Efrînê re derbas dibin. Lê derbiderên Efrînî ku ji neçarî terka cihûwarê xwe kirine, bi pir awayan dibin qurbanî. Bêremê 15 salî yek ji qurbaniyên tûbarana artêşa Tirk li ser penageha Şehba ye ku di çav û zikê xwe de birîndar bûbû. Vê birînê jî bandoreke neyînî li jiyana wî kiriye. ام ربي من بعفول خالد شي مكتبي مع خالد دليس تزعل بماتنا يا بو عفولي من كو هنك مرن داس خد بين هنك نقط بيه او يواك من شعبي خو ساقط بين انه كو امنا كو مليزن نادرك شعبك من رنو بينه ام يعني عمل عفريمي ما قام هم في داره خلاص كان هف قازوت سريمه Li gor agahiyan artêşa Tirk ji dema dagirkirina Efrînê de sala 2018 pirtir ji 25 bingehên leşkerî li herêmê ava kirine. Tê de çekên giran weke tank û topavêj bicih kirine. Ku tenê li nahiya Şera û Şêrawa 13 bingeh hene û ji van bingehan Şehba tê tûbaran kirin. Derbiderên Efrînê deverên herêma Şehba bi 6 salan de ger top avêjîn wan ji va baregehana vetê. Ev 13 baregehên wan behs dikin bêtir ji bûna êrişê bikartînin. Bi rengekî bêterûber top hedef digire. Ev hedefgirtin di çarçûfeyeke em dikarin bêjin ji bûna koçberkirina Efrîniyan carekî din li herêma Şehba. Ji ber êrişên berdewamiyên artêşa Tirk li ser penageha Şehba û gundên nahiya Şêrawa pirî caran sivîl dibin qurbanî û zerarên madî di debara jiyana wan de çê dibin. Rojên destpêkê ku milet derketiye li hundir herêma Şehbayê de xwebcî kiriye yani zêdetirî sed însanî birîndar bû ji dest tûbaranê ku çê dibe her wiha zêdetirî pêncî koçberên Efrînê û di nav wan da jî kesên resen bûne qurbanî vê êrişên ku çê dibin li erdê. Di nav wan da zarok hene, kalê bi emir hene, jin hene. Ketina Efrînê bin destê dewleta Tirk de ne tenê rewşa mafên mirov li hundir herêmê ser û bin kiriye ku bin pêkirinên berfereh diqewimin. Lê tûp û dirûnên ji bingehên artêşa Tirk li Efrînê derdikevin. Efrîniyên derbider jî dikin armanc û jiyana wan dixe metirsiyê. Dayîka bêremê zirar dîtî banga çareseriyekê dike. لو يوجي جي واحد من فيوجي جي واحد من تازوني يعني بداره تعمل بقلسفو وداره تايرون ودني ولو داره جي بنزل مايته يعني ملاتي ما كنت هارت مي بنداستا تم بنزل مزوري دو يعني قرك حلك الفيا كارو دينن بسلامه حركه بفتل مولو خب سلاماته Newrûz ra şodengê Amerîka ji penageha Şehba